Ez ne wir bû bejna xwe da huba wan. 1770 salê Şîrîn Lenîn hate denê. 1870 salê Şîrîn Lenîn hate denê. Benê xemlî gul ketinê, miletê çûk daxwandinê. Benê xemlî gul ketinê, miletê çûk daxwandinê. Dewra berê belengaz bûn, Lenîn rabû em xilas bûn. Dewra berê belengaz bûn, Lenîn rabû em xilas bûn. Navê Lenîn şîrîn şabûn, ilmê mar xwe nedabûn. Navê Lenîn şîrîn şabûn, ilmê mar xwe nedabûn. Dewra berê, dewra berê, belengaz bû. Lenîn rabû em xilas bûn. Navê Lenîn şirîn şabûn. Dema li Yekîneya Sovyetê şoreşa cotmehê pêk dihat û li dijî faşîzmê dengê sosyalîzmê bilind dibû, jina Kurd Sûska Simo bi dengê xwe yê delal bi van gotinan şoreş û pêşengê şoreşê Lenîn silav dikir. Ev kulama wê li aliyekê rastiya Sovyetê radixist li ber çavan, li aliyê din dibû nîşaneya sekna şoreşgerî ya hunermenda Kurd Sûska Simo. 1870 salê Şîrîn Lenîn hate denê. 1870 salê Şîrîn Lenîn hate denê. Benê xemlî gul ketinê, miletê çûk daxwandinê. Benê xemlî gul ketinê, miletê çûk daxwandinê. Ew bi nasnameya xwe ya jin di Sovyeta kevin de bi deng û wêrektiya xwe bibû nav û deng û wek dengbêja qada sor a Sovyetê dihat pêşwazîkirin. Dewra berê belengaz bûn, Lenîn rabû em xilas bûn. Dewra berê belengaz bûn, Lenîn rabû em xilas bûn. Navê Lenîn şîrîn şabûn, ilmê mar xwe nedabûn. Navê Lenîn şîrîn şabûn, ilmê mar xwe nedabûn. Sûska Simo di sala 1925an de li herêma Elegezê li gundê Mîrekê di nav malbateke Êzidî de ji dayîk dibe. Malbata wê yek ji malbatan bû ku ji ber jenosîda Êrmeniyan di sala 1914an de ketibûn rêya koçberiyê. Wele me girî wazê bigirî, tu ji ku tê xerî bilbil. Wele me girî wazê bigirî, gulê dibger waz gula zer. Wele me girî wazê bigirî, gulê dibger waz gula zer. Wele me girî wazê bigirî. Ev bûyera ku beriya Sûska Simo ji dayîk bibe pêk hatibûn, wê bandoreke mezin li jiyana wê jî bikira. Piştî ku ji dayîk dibe, malbata wê ji Mîrekê koçî Gimriyê dike. Sûsik jî li wir mezin dibe, li wir dest bi perwerdeya dibistanê dike. Di nav jiyaneke xizan û feodal de tu caran dev ji têkoşîna jiyanê bernade. Li gel tevî astengiyên feraseta serdest a zilam de têkoşîna xwe didomîne û dev ji perwerdeya xwe bernade û meşa xwe didomîne. Di encama vê têkoşînê de li Zanîngeha Êrîvanê dest bi beşa bijîşkiyê dike. Arî bilbil qene bije çiyayê te li biraşên be. Arî bilbil qene bije çiyayê te li biraşên be. Gulê te sut waz gula zer were megrî wezê bigrî. Gulê te sut waz gula zer were megrî wezê bigrî. Salên li zanîngehê ji bo wê dibe destpêka serdemeke nû. Di zanîngehê de bîrdoziya sosyalîzmê nas dike û li ser sosyalîzmê dikeve nav lêhûrbûneke kûr. Piştî ku zanîngehê diqedîne çend salan li nexweşxaneya Êrîvanê bijîşkiyê dike. Lê aliyê din jî lêgerîna xwe ya li ser sosyalîzmê bê navber didomîne. Di wan salan de li Yekîneya Sovyetê dengê şoreşa cotmehê bilind dibû. Bayê şoreşê heya Êrîvanê tê û Sûska Simo bi kelecaneke mezin xwe davêje hembêza bayê şoreşê. Li aliyekî dilê wê bi kelecana şoreşê diavêt, li aliyê din bi dengê xwe yê delal hêdî hêdî ber bi jiyana hunerê ve dimeşiya. Xwedî dengekî xweş û balkêş bû. Dema dest bi kulaman dikir, ne mimkûn bû ku kesên derdor guh nedin wê. Kulamên êrmenî û yên kurdî bi dengê wê yê delal car din bi wate dibûn. Lêgerîna xwe ya şoreşê di warê hunerî de jî didomîne. Di salên 1940 an de bi hevalên xwe re komeke operayê ava dike û hunera xwe pêş dixe. Li gel xebatên muzîkê bi şanoyê re jî eleqeder dibe. Bi derfetên ku dibîne hem perwerdeya şanoyê dibîne û hem jî di lîstikan de wek şanoger li ser dikê cihê xwe digire. Di wan salan de bi nasnameyeke jin û kurd kulamgotin ji bo Sûska Simo serkeftineke mezin bû. Lewre li her alî li dijî jinan pêkutiyeke mezin hebû û jin ji tevî mafên xwe dihatin dûrxistin. Lêbelê Sûska Simo bi dengê xwe yê delal û bi sekna xwe ya şoreşger li dijî van astengiyan bi ser ketibû. Di heman demê de berî sala 1950 an bi hunera xwe bûbû yekem jina Kurd a ku li Sovyetê bi awayeke fermî wek hunermend hatibû qebûlkirin. Hey canê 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 hey canê lawkê min çû rewanê hey canê lawkê min çû bi xûne hey canê ketê bi dostê wî bûne hey canê. Hey canê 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 hey canê ji şiherê rewanê hey canê hezar cehal dixûnin hey canê nawa wan da lawkê min hey canê. Hey canê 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 hey canê ji şiherê rewanê hey canê lawkê min î çavşîne hey canê min ranema dişîne hey canê. Bi saya dengê xwe di demek kin de gelek kes wê nas dikin û dibe xwedî nav û deng. Di meşa xwe ya hunerî de rastê zilamê êrmenî Kulya Neftelya tê û bi wî re dizewice. Li gorî baweriya êzîdiyan bi kesekî ji baweriyên cuda re zewicandin baş nedihat pêşwazîkirin. Lê belê Sûsik bi biryardariya xwe ev pirsgirêk jî çareser kiribû. Çiyayê te li biraşin be Gulê te sut waz gula zer Were megrî wezê bigrî Gulê te sut waz gula zer Were megrî wezê bigrî. Di sala 1955 an de wekî gelek hunermend û dengbêjên Kurd rêya Sûska Simo jî dikeve Radyoya Êrîvanê. Di Radyoya Êrîvanê de bi deng û şêwaza xwe ya balkêş dibe zimanê bi dehan kulaman. Hestên evînê, şoreşê, pirsgirêkên civakî di kulamên wê de ruh didîtin û dibûn mêvanê malên bi hezaran. Di derbarê rojên wê yên li Radyoya Êrîvanê de Wezîrê Eşo rojekî van gotinan tîne ziman. Sûska Simo berî Radyoya Êrîvanê hebû û dengê navdar bû. Lêbelê Radyoya Êrîvanê dengê wê ji çiyayên Şengalê heya Sûrên Amedê, ji çemê Munzurê heya Feratê, heya Zagrosan belav kir. Berhemên Evdalî Zeynikê û Memê Alan bi dengê Sûska Simo li çar parçeyên Kurdistanê belav bû. Avda kurê Zeynep pîr bû, bi kilama eweyan bû. Ez ne wir bû bejna xwe da, huba watan dilê wî da. çemê gurî zelal. Ez têrkê sar û temerî pêkeş dibûn hewes kawarî. Ez têrkê sar û temerî pêkeş dibûn hewes kawarî. Bende pêra gul geş dibûn, eşqa dila teveb dibûn. Şarer bulbul gudar dima, der û doran gul vedida. Şarer bulbul gudar dima, der û doran gul vedida. Li gel Radyoya Êrîvanê konserên ku li dar dixist bi gel re dihat gel hevdu. Taybetiyeke Sûsikê ew bû ku bêyî cilên herêmî tu deman dernediket li ser dikê. Berî ku derkeve li ser dikê, kofiya xwe dida serê xwe, kiras û fistanê netewî li xwe dikir û bi vê yekê derdiket li pêşberî guhderwanên xwe. Di sala 1965 an ji bo Sûska Simo wekî salên zanîngehê demên gelek girîng bû. Lewre Sûska Simo ya ku dengê wê êdî ji aliyê her kesî ve dihat naskirin, kesayeta xwe ya şoreşgerî bi hunera xwe xemilandibû û li qada sor a Sovyetê derdiket li ser dika konseran. Her konserên ku li qada sor pêk dihatin ji bo wê dihat wateyek cuda. Ji dengê xwe yê xweş kulamên şoreşgerî bilind dibûn û li qada sor belav dibûn. Bi taybetî kulama wê ya Lenînê mezin gelek navdar bû. Piştî ku şoreşa cotmehê pêk tê, Sûsik ji bo şoreşê, ji bo berxwedana gelan û bi taybet ji bo Lenîn silav bike, kulama Lenînê mezin tîne ziman. Ev kulam gelek tê hezkirin. Di pîrozbahiyên şoreşê de rêveberiya Sovyetê wê vedixwîne pîrozbahiyan. Sûska Simo jî di serî de bi kulama Lenînê mezin bi kulamên xwe coşeke mezin dida hezaran. Ji ber vê ye ku di wan salan de li tevahiya erdnîgariya Sovyetê Sûsik bi navê dengbêja Qada Sor a Sovyetê dihat pêşwazîkirin. Di heman salan de firsend dibîne ku gelek dengbêjên navdar nas bike. Wekî Egîdê Cimo, wekî Karapetê Xaço û wekî Wezîrê Eşo. Dema kulam digot Egîdê Cimo bi bilûra xwe, Karapetê Xaço bi dengê xwe tev li dengê wê dibûn û mîhrîcaneke kulaman pêk dihat. Rêwîtiya Sûska Simo ya hunera Kurd heya sala 1977an bi têr û tije dewam dike. Heya wê salê deng dide bi dehan kulaman. Lê belê ji ber şert û mercên wê serdemê tu caran derfet nabîne ku qasetek derbixe. Lê dîsa jî bi hunera xwe dilê her kesî şanaz dike. Dema rûpelên dîrokê sala 1977an nîşan dide, ew rêwîtiya wê bi koça wê ya dawîn bi dawî dibe û li Gimrê wê dispêrin axê. Tu ji ku tê xarî bilbil Were me girî wezê bigirî Tu ji ku tê xarî bilbil Were me girî wezê begirî Gulê dibger wez gula zer Were me girî wezê begirî Gulê dibger wez gula zer Were me girî wezê begirî. Belê temaşevanên hêja, belê guhdarvanên ezîz ên kulamên kurdî. Sûska Simo hem jinek bû, hem kurd bû û hem jî xwedî sekneke şoreşger lêgerînê azadiyê bû. Bi vê nasnameya xwe li dijî tevî pêkutiyên dîrokê bi wêrektî meşa xwe domand. Wek zarokeke penaber hatibû dinê, lê belê bi bayê şoreşa cotmehê bû dildarekî azadiyê, têkoşereke sosyalîzmê. Bi hunera xwe jî ji dengbêjên wekî Aslîka Qedîr, Kezîzera Xelo, Zadîna Şakir û Fatma Îsa re bû pêşeng, bû hêvî û çavkaniya hêzê. Em jî vê jina têkoşer û hunermenda nemir bi bîr tînin û li ber keda wê ya hunerî careke din rêz digirin. Xarî bibin qene bije çiyayê te li bira şên be. Xarî bibin qene bije çiyayê te li bira. Warî bilbil qene bije Westib şewtin haleke da Sayat nova wa zalim Were megrî pazê bigirî Sayat nova wa zalim Were megrî pazê bigirî. Dayikê qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme. Lêle dema dibe herçî derdê we bî nike ditî Ay jî min wa domama min e kê Aqil kurê Zeynep pîr bû, bi kelama eweyan bû. Ez ne wir bûm.